Îro 12 heyva êke salane li vê rojê danebîna şexsê Zeyniya ye, helkeftige dînî ye ya vî mezarê ku dikevte gundê Zeyniya. Li êvara 12 heyvê micêwrê gund em wekû mala micêwrê gund em tên li ber şexsê Zeyniya gazî dikin sê cara û helbet xelk dizanit roja 12 heyvê danebîna şexsê Zeyniya ye û kes naderkevte ser karê xwe û çi kara jî nakin li vê rojê û roja dî sibeyî her li ser sibe de qehwa şexsê Zeyniya tê te hazirkirin û amadekirin û her kesekî xelkê gund jî mal pê li goreyê pê çêbûna xwe serbira ser jê dikin ew serbira her êkî li pê çêbûna xwe wekû min amaje pê dayî. Yani ev roj hind xelkê me xelkê gundê Zeyniya pîrozî dibîne tê til vê derê wekû her cejneke dî dibêjine ê ku do eyda we pîroz bit yan jî eyda şexsê Zeyniya li we pîroz bit. Îro roja çarşemê ye 12 heyva kanûna duê sala 2022 em salane têne ber şexsê Zeyniya dawanebiya şexsê Zeyniya dikin gundê Zeyniya micêwirê gundî simat kînte vê derê û gênc û zilamê gund têne vê derê ziyaretî bin tewaf dikin danê sibê û danê êvarî jin jî tên vê derê tewaf dibin. Her malge gundê Zeyniya serbirgê şerjê kir xêra navê Xwedê û şexsê Zeyniya û vê simatê û vê xêrê înin berî niho rastî cawaz bû ayne xwarina xwe ayne ba şexsê Zeyniya û zilam û gênc û jin hemî lê kom bûn xwe xêra xwe xwarin bes niho ber koronayê vê êşa pîs rastî niho xêra xwe li mal çêkin û beyna xwe de weza kin cînarê xwe weza dikin. Xukarê Musultanê zîde. Banga min Xwedê milekêt wan dilêt melûla. Banga min Xwedê milekêt wan dilêt melûla. Talbekî ewê rast e lale şan û ranî gite şewq û Allah û nûra. Dîsa simatê te çêkirin xelkê gund yan jî ew kesê li vê derê amade bûyî tên ji vê simatê tam dikin û simat dikin û bi xêra vî şexsî û çû rê û rismê dî wisa nayêne kirin. Tenê xelk tên tewaf dibin, ziyaretî dibin û qehwe şexsê zinya tê te gêran û simat tê te çêkirin. Di salên berê li nota û notê salên pêşiya nota xelkî zat anî vê derê û xelkî gund hemî hate vê derê û belkû zat anîne vê derê te berê xwe dabayê ku her malekê sifra xwe anî û hate vê derê û zilamê gund û zaro hemî li vê derê kom bûn pêk ve û ew zade xwarin û careke dî herekê amanê xwe birin û çûne malê. Helbet ciyawaziyê bû. Lê ev çend sal evan salên dawî helbet berî vê êşa korona jî ev nemabû bi rastî. Hema got got malê çê bikin herêk gazî der û cînarê xwe bikit û ji ber rêye dûre hetanî ser mila ew jin ewî zadî tînin belkû zehmetik bû. Her çende xilmet bû wan got xilmet em dikin lê niho tenê mala me em în simatê tîne vê derê. Yê dî her malek li mal zadê xwe çê dikit û gazî der û cînarê xwe dikit û bi xêra şexsê Zeyna ewî zadî dixwin. Û ev li ber vî mezarî do du nîşangeh in wek we diyar e wêne de tu em li goreyî Pîremêrên xelkên gund kesek xelkê gund bû Mam Hazim Xwedê birehmîn gundê Hazimê Faris Xwedê Teala birehmîn tu çûyî ber rehma Xwedê. Ew beriya eşîra Reşka eşîra me bête vê derê ew li vê derê bûn akinciyê gund bûn li salên şêstan de. Min pirsyar jê kir min gotê ev nîşangeh ya çi û çi ye got êk jê Nîşangeha şexsê Zeyniya ku li pê bîr û bawerê me dibêjinê nîşana Tawusî Melek her çende Tawusî Melek nehatî erdaye wekû ku remzigî û ya dî jî bêjin nîşana Sicadîne do derîne. Walla û tilla û bilersê nav navêt Xwedê nem dêra min dest û damana wî mêrê tofkê bila kerem ke biştim xêre navê Sultan Şîxadî Ke xêre navê Şîxadî min vê şêxekî şêxê şimalêt adîye pîrekî miskînî heqîqetê ulmekê zêde ulmaya. Bila bê necesekaniyê Serberê seadetê derî reş beleka bike şewt û qedîm qedîm bila xeber bide. Xêrina vê şîxadî ew kî mêr û ewiz sekinî derî xeybet ravizî ser behnê kur vedayî. Hey dino Hey şêx o şirino Belê wela şêx şîxadî ezîz Xwedê dilal melek fexredîno Me malekanîna me malêt baba me heq lalişe nûranîş enzelêt qedîm û gafil û inkar înşellah bartî El vê malê çu car qed û qetîn hey dê. Belê kiştin talan kir bû xudanê xedîm ji be navê hey dê. Evê evê bîreweriyê em ji hemî cîhanê hemî hemî êzidî li cîhanê ez pîroz dikim înşallah bite ev cejne ev Ev sala bide sala xêr û xweşiyê û tenahiyê û aramiyê û bide sala zivirandina xelkê me Şingal bo cihê xwe a û wiha erdê xwe û her wisa zivirandina keç û jina destê hovanê DAIŞ derkevin bo te sala xêr û xweşiyê ser miletê me Êzidî ye tu alîsê mezin ser me de nên û weke vê cîhanê em bi azadî û serbixweyî bijîn. Belê vê minasibê wexta zilam û bidê kom bikin gêncin zilam in kom din hege mişkelek hebit hege arîşek hebit taban hemî silav hev kin û halê hev pirsin ege arîşek hebit tişte hebit vê derê sulhe çêbit pêk înin pêkhatîn lazim hebit nê nêvbeyna me miletê me em hemî zilam girtî yekî nêvbeyna wan nexweş arîşek hebit tişte hebit pêk înin vê derê. Hol hola sultan êzidî minê sora hola. Tindêl ber ber maniya dilê min pê sotê Tindêl ber ber maniya dilê min pê sotê Belê wela milek şêxsin sûka marîfetê Tezbîl destê wî kut û cotên Kev xêre navê Sultan Şîxadî Sultan Êzîd Bokî Mîr Menîd Gur digotê. Dê hey dê hey dê hey dê mala bavê min û hey dê. Tindê tu şirînî weka şekir Tindê tu şirînî weka şekir Belê şemsê zîne bi nûr û keramet Bû şefiq da bil binê bi heyê ronayê kir bû lale şenoranî Li ummeta xokê Xokê navê şîxanî Belê şemsê zîne çi diyar bû çi da şêx û bekê Heydê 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 Ezîzê Şamîl me derenga Şêxek ende Şamê dêrem ez bim xulam.